Bi navê Xwedayê mezin û dilovan bînerê têja silav li hewe bin. Ev deme û hemî demêt hewe bi xêr û xweşî bin. Ew malê Xudan xwe lê nekete Xudan bo diza pîroz bit. Mixabin me xwe li dîroka xwe nekiriye Xudan û berhemê zanayêt xwe hizir û bîrêt wan em lê nebûyne Xudan û me bi rengekî dirust nenivîsiye û belav nekiriye, lewa hindek kes yê hatîn yê bi xwe dizî û wekî dilê wan dixwazitin yê belav kirî. Di xeleka borî de me behsê tehrîfkirina hindek kitêbêt Bedîuzemanî kir, bi taybetî raçêta Kurda ya ku wî pêşkêş kirî bo hindê de derdêt Kurda çareser biket. Derdê mezin yê Kurda yê ku me berî nike behs jê kirî ev e bû belavbûna îstîbdadê bû. Yanî zordariyê. Zordarî wekî em hemî dizanîn ji serborê ti dîrokê bo me diyar dibitin ku zordarî bi mana wê ya berfireh ve, zulm, te'dayî, mezintirîn çek e, îstîbdad yanî diktatoriyet e di destê xwe de bi kar tînitin dijî xelkî. Û mirovê mustebit çi hakim bit yan mehkûm bitin bo gehiştina armanca xwe ya pîs û kirêt Herdem ew zordariyê bi kar tînetin. Mena peyda û taban zordarî beramberî wê çi ye? Beramberî wê edalet e, dadî ye. Lewa tu dibînî jî hakimê mustebit û heta mirovê mehkûm jî bin eger mustemit bin, mustebit bin tiştê şemiya pitir jê tirsin dadî û edalet e. Mena edalet rêka şemiyê baştir e bo şçekkirina îstîbdadê. Bergiriya îstîbdadê pizra Seydayî bi rêka tundî û dijwariyê nabitin. Ji ber ku îstîbdad her dem çekê destî da û hêza destî da. Lewa ew çêt zerareka mezin bigehînte xelkî. Seyda li wê bawerê ye ku baştirîn rêk eve ye em îstîbdadê ji çek bikeyn da piştîngî bişêyn qezayê li ser îstîbdadê bikeyn. Û ji çekkirina îstîbdadê pindê ye em dadiyê, hizra dadiyê, pêtiviya dadiyê di nav xelkî de belav bikeyn. Piştî me zanî ku îstîbdad çi ye û dermanê wê çi ye, ev dîtina Seydayî de ber xwe deyne, layê beramber ku edalet e, kanê Bedîuzeman çawa behsê edaletê diketin û di peyama ronahiyê de çawa wî giringiya edaletê nîşa xwendevayê xwe daye û nîşa şagirdê xwe. Meseleka giring li vêrê heye, ez divêt em ji bîra xwe nebeyn, ew jî Eve ye, her miletekê bivêtin xwe ji îstîbdadê rizgar biket, pêtiviya berî her tiştekî hizra xwe ed pê guhurkê îstîbdadê de biketin. Belkî miletek bişêt pêza xwe yan per egereka hebitin îstîbdadê ji nav bibetin. Belê eger berî hingî hizra xwe nekirbitin kanê pê guhurkê vê îstîbdadê dê çi bitin, mumkîn e ew îstîbdada çoy beramber ew îstîbdada dê şinîkayetin gelek kêm tir bitin. Lewa tu dê bînî miletek dê rabite ser xwe, dê çi ketin, dê îstîbdadekê raketin, belê dê bi îstîbdadeka xirabtir guhoritin. Eve ew bûya li serdemê Bedîuzemanî çêbûy. Gava Seyda Çar Stenbolê li sala 1970 ewî dît îstîbdad hemiya kombûye destê Sultanî de û Sultan hukmekê îstîbdadî yê li ser xelkî bi kar tînetin. Paşî ji ber çend egereka ev îstîbdade hate rakirin û sîstemê hukmî jî hate guhartin heta hedekî belê çi hate şînê. Tiştê hatiye şînê eve bû, Ummetê bi duristî nedizanî kanê pêguhurka vê îstîbdadê yê durist dê çi bitin, lew ewan îstîbdadeka lawaz wekî Seydayê Bedîuzemanê dibêjitin ya komkirî destê sultanî de lada, Belê şîna wê îstîbdadeka dijwartir û pêztir hate cihê wê ku îstîbdada hikûmeta meşrûtiyetê bû bi navê meşrûtiyetê taxift lewa xelkî hemiyê gotî rehmel gora yê kevin. Zanîna armanca guhorînê tiştekê fer e. Pêtiviya berê me bes bo hindê nebit em guhorînê bikin. Çikî guhorîn bo guhorînê çi fayde tê de nîne. Pêtiviya demê em guhorînê dikeyn, em hizra xwe bikeyn kanê ew tiştê tê dê te şîna evê merladay çi ye. Bergiriya îstîbdadê eb hêz û tundiyê tiştekê baş nîne. Eb dîtina Seyday belkî dermanê durist ew e em bêyîn evê diktatoriyeta he yan îstîbdada henê yanî hêza wê tê de nehêlîn û ji çek bikeyn da piştîngî em bişêyîn evê îstîbdada henê la deyn. Seyda gelek tekîdê li ser vê nuqta hinê jî diketin lewa. Ew gelek dibêjitin pêtiviyê em hêzê bi kar neînîn yanî ne pêngava me ya êkê eve bitin. Belavkirina edaletê, rewşenbîriya ku pêtiviya edalet hebitin nav xelkî de eve dergehê êkê ye bo bersinggirtina îstîbdadê. Yekemîn car divêtin têgeha edaletê û giringiya wê li ber miletî bête diyarkirin. Xelk bizanitin edalet çi tişt e û şengîsteyê wê çi ne. Ser vî binaxey Seydayî di her du qonaxê di jiyê xwe de gelek kar bo hindê dikir ku rewşenbîriya şimûliyeta edaletê di nav xelkî de belav ketin û xelkî têbigihîntin ku edalet ne bi tenê karê hakimî ye yan hikûmetê ye. Divêt milet bi xwe jî miletekî adil bitin da em bişêyîn îstîbdadê la deyin. Dadî yan edalet çi tişt e? Ev dîtina Seydayî edalet rêbazeka xwedayî ye ya binecih e di gerdonê hemiyê de û ev têgehiştina hemî mirova edalet tiştekê gelekê baş e. Heta tu berê xwe di mirovê zordar jî yê zalim yê diktator demê ew dibînit edalet tête kirin şilayê kesekî ve keyfa wî bi vê çendê ediêtin û peyva el edl zimanê erebî yanî ewê dadker yê dadiyê diketin. Di Qur'ana pîroz de wexta em berê xwe deynê em dibînîn ev e naveke ji başnavêt Xwedê. Ji başnavêt Xwedê şiwan ew El-Edl. Û ev navê he delaleta xwe ya heyî. Pêtivî ye em hizra xwe tê de bikeyin. Ev nave berê me didete hindê ku madem Xwedê yê dadker e û dadî divêtin, pêtivî ye em jî dadiyê elnik xwe peyda bikeyin. Dadî yek ji giringtirîn egerêt peydabûna şaristaniyan e El cîhanê û ewel dirêjiya dîrokek em seh keynê tiştê şemiya pitir hikmet, împaratoriyet mezin her herifandîn û şikandîn û nehêlayîn egerê şemiya mezintir ew bû demê zordarî di nav wan de belav bûyî. Ayeteka Quranê dibêjitin we tîlkel qura ehleknahum lemma zalemû. Demê wan zulm û zordarî kirî me birine hîlakê. Me'na Tiştê hemiya pitir şaristaniyat bete hîlakê eve ye demê needaletî yan zulm û zordarî di nav de belav dibit. Lewa li ser vî binaxeyî zanayê bi nav û deng Ibn Teymiye, Xwedê jê razî bit, gotineka xwe de dibêjitin, Ew dewleta edaletê bi kar diînitin, Xwedê dê wê bi ser êxitin, bila ya kafir jî bit. Û ew dewleta zulmê diketin, Xwedê dê wê şikênit, bila ya misilman jî bitin. Me'na Edalet hind ya giring e bo berdewamîdana hukmî ji ber hindê dikevin de hatiye gotin edalet û dadî binaxeyê hukmî ye. Quran di 41 ayeta de behsê edaletê diketin û belkî berçavtirîn ayet li ser vê çendê eve bitin, Înnallahe ye'muru bil edlî wel îhsan. Şilayekî dî ve belavkirina dadiyê di civakê de rêkeke bo ladana îstîbdadê di jiyana xelkî de û li dor têgeha dadiyê bi dîtina Seydayê Norsî wekî ji kitêbê tû bo me diyar dibitin, ew li ber sîbera ayetê di Quranê û hedîsê di Pêxemberî silav lê bin, me'naya dadiyê ya şamil tînte bîra me, ewa ji hakim û mehkûma vedigiritin. Yanî Seyda gelek tekîdê li ser hindê diketin ku ne bi tenê em daxwazê ji hikûmetê bikeyin yan hakimî bikeyin ku ew edaletê biket. Eger em bi xwe di navbeyna xwe de edaletê di gelê ku du nekeyin, pêtivî ye piştî em ji wan nexwazîn yanî mezinêt xwe ku ew jî edaletê li ser me bi cih bînin. Dema em berhemê Seîdê Kevin dixwînîn di qonaxa yekê ji jiyê wî de em dibînîn Çunkî ew mirovekê pitir siyasî bû li wî demî, pitir tekîdê li ser hindê diket ku Xudanê te desthilatê, ew ê di hukm destî de ji ehlê siyasetê pêgîriyê bi edaletê bikin, eger hat û wan viya tenahiya civakê biparêzin û berdewamiyê bidene jiyê xwe û dewleta xwe. Eger wan ev çende bivêtin, Seyda dibêjitin pêtiviya hîn gelek terkîzê li ser edaletê bikin di hukmê xwe de. Boçî? Çunkî Seyda li vî demê hinê, wekî me gotî, gelek giringî da siyasetê, lew gotina wî pitir ya arastekiriye bo ehlê siyasetê ji hakima. Wekî dî zanayekê, çunkî wî zana, ew zanayekê dînî bû Seydayê Bedîuzzeman, wî sengê xwe di nav civakê de hebû, ewî berê zelamê ti dewletê dida çaksaziyê û dadiyê, taybetî el vê qonaxa he, ew qonaxa em dijînê Seîdê Kevin û e di tîşka 22 yê de ji tîşkêt koma tîşka em bêjîn, lemaat an şuaat bêjîn, ji peyamêt ronahiyê Seyda îşaretê didete halê xwe li vî demî dibêjitin, ji layê neseb û serûberê jiyana xwe ve ez ji texeya amiyan im. Û ji berê were ez ji wan kesa bûm yê di berhingariya îstîbdada texeya xasa kirî, ew texeya dibêjinê bircuwazî. Û bi mûcibî wê edaleta ji îslamê tête wergirtin, berî her tiştekî min tekîd li ser hindê dikir ku ez bi zor û sitemê razî nînim û min berê wan jî dayê ku ew edaletê di vê çenda hinê de bikin. Ev li qonaxa Seîdê kevin bû. Qonaxa Seîdê nî Seîdey çawa berê xwe da edaletê û bi çi terazî dikêşa, ev e dê mijara xeleka bêt bitin ji bernameyê me heta hingî em û hîn digehîne yek bimînin li jêr çavdêriya Xwedayê mezin.